Sebaret 25 gelawêj li teref heval Kay Elî Kaşifxur. Bê silav û rêz bo pişikdarên berêzê vê kombûnê ve silav bo riha pakê şehîdê rêya azadî û muxtariyê. Pêş hemû tişta pîrozbayiya cejna 25ê Gelawêjê 41mîn salroja lidayikbûna Hizba Demokrata Kurdistana Îranê. Pîrozbayiyê ve mêwanê ezîz hevalên kadro pêşmerge dikin. Bi cî dizanin her lêre de li wê roja tarîxî de silav û rêza pêşkêşî şehîdên Sorxelata Hizba Demokrat ve hemû şehîdê rêya azadiyê bikin. Her bi cî dizanin di wê roja tarîxî de silav rêkin bo binemalê Xwedan qedre şehîda. Her wek dizanin mebest ji vê kombûnê cêşn û rêzgirtina salroja lidayikbûna Hizba Demokrata Kurdistana Îranê. 41 sala pêş îro di vê roja tarîxî de Hizba Demokrat li wextekî zor hesas de pêk hat. Pêş pêkhatina Hizba Demokrata Kurdistana Îranê xebata xelkê Kurd her hebû. Xebatekî zor xûnawî û zor berheq û zor bimêranî bû. Ema vê xebatê hemû cara digel şikest rûbirû bû. Hemû cara hindek delîl dibûne bawîs ku xebata xelkê Kurd ser negirî. Hemû cara heyf û mixabin her çend zehmetekî zor dihate kêşan, her çend zor insanê qehreman hebûn canê xwe feda dikirin, her çend bo maweyekî ew xebata berdewam bû, belî piştî midehekî ew ê xebatê dîsa şikest xwar. Bona vê çendê ku em bizanin delîlê vê şikestxwarinê çi bûne, delîl çi bûye ku her carê xebata xelkê Kurd digel şikestê rûbirû bûye, bi gorey Wez'a tarîxê ku dibêjî delîlê şikesta xebata xelkê Kurd çend amil bûne, hem amilê xaricî hem yê daxilî. Amilê daxilî ku bûnî sebebê şikesta xebata xelkê Kurd pêş hemû tişta nebûna sazmanekî siyasî bona rêveberiya wê xebatê bûye. Hemû baş dizanin xebatek eger li rêya siyasî nebî, xebatek eger li rûyê usûl nebî, bi goreyê zirûfa nebî, Îhtimala wê heye ku gel şikestî rûbirû bî. Xebatek ku esl û esasa wê ser rîşeyekî siyasî û ve bi ser binaxekî usûlî neyê danînê, hetmen wê gel şikestî rûbirû bî. Hizba Demokrat jî roj din e ku seroserî Kurdistanê şehîda nede, roj din e ku gundê Kurdistanê nekevne ber pelamara dijmin. Em dibînin veziyeta wan jî vicire ye ku nayên bona pêkînana cibhekî wiha. Nayên bona wê ku hemû pêk ve bera tivingê xwe bidine rejîma Xumênî. Ve belê Hizba Demokrat hemû wexta daxwaz dike ku hêzên siyasî yek bigirin bona wê ku hem rejîmekî siyasî bînine ser emel, rejîmekî demokratîk ku mafê zehmetkêş û mafê xelkê Îranê tê de hebî ve hem jî yekgirtiyekî wan sazmanan hebin ve şerê birakujî bona ebed Kurdistana Îranê de jî tewa be. Belê heyf mixabin heta niha ew serketina jî dest nehatiye. Gelê hewala. Îro roja cêşnê ye em lazim nizanin ku serê we gelek bêşînin. Lazim e ku qisedan kêm bê kirinê ve ew roja tarîxî jî rojekî xwedan qedr e. Hemû hevalên hêja û berketî baş nas dikin vê roja tarîxî. Em bi goreyî ew weziyeta heyî, em bawer in ku rojên serketinê nêzûk bûne. Em bawer in ku gelek nakêşî weziyeta Îranê wê baş bî, hêzên siyasî wê hevdu bigirin, yeketiya siyasî wê pêk bê. Em bawer in rejîma Xumênî wê naw biçî, berî wek sazmana mucahidîna yan sazmanê di wext bo diyarî nakin heviye de yan salke de. Belî em bi bawerî bi wê serketinê, bawerî bi navbirina dijmina em dirêjiyê bi xebata xwe didin. Her li ser vê esasê ye ku xebata Hizba Demokrat baştir li caran ber bi pêşbûn diçî ve asoyê serkeftinê ber bi çav in. Dûmahiyê de bi hêviya vê rojê ku vê roja tarîxî em bi şikûhekî zêdetir, bi merasimekî pan û berîntir, bi şirketa binemalê şehîda, bi şirketa diyar e bi şirketa xwe di zîndaniyê siyasî ve binemalê wan, bi şirketa hemû xelkê Kurdistanê bi ciyê zor mezin wek şehr û gundê Kurdistanê de rêz bigirin ve her li ser vê bawerê jî em dirêjiyê bi xebatê didin heta ku amancên mêjîneyê xelkê Kurd ku demokrasî û xwedmuxtarî ye em ê dirêjiyê bidine bi xebata xwe. Carek di em sipasê hemû hevala dikin, xwestima ew mêwanê ku cînar in ve li rê dûr hatine bi rastî meclisa me zor germtir kirin ve her bicireyê em sipasê hemû hevalê pêşmerge dikin ku vê cem'ê de hazir in ve daxwaza serketinê bi wan dikin. Zêdetir me erzek çinine zor spas û teşekur dikin. Teşekur.